Banga me ji raya giştiya demokratik û azadxwaz re ew ku li hemberî van êrişan bêdeng nemînin û nebin amûrê lîstikên dirêjkirina temenê desthilatiyê AKP û MHP. Wekî nûnertiya HDP Başûrê Kurdistanê em bang li hemû sazî û rêxistinan hêzên siyasî û civakî dikin ku li hemberî polîtikayên şer têkoşînê mezin bikin. Yên aştiyê dixwazin divê bi qasî yên ku şer dixwazin wêrek bin û bi hilwestekî herî xurt li dijî pêkan û êrişên dagirkeriyê nîşan bidin. Bele hûn dizane bangê me her tim ji bo hikûmetê jî bangê me heye. Em dibêjin li hemberî van êrişan bêdeng nebin. Bêdengî yani ji bo Kurd wendakirinin, tûnekirinekiye. Lazım hikûmeta Herêmê Kurdistanê ji bi taybet jî pereke bi vê êrişê re dengê xwe rabike helwestek nîşan bidin. Em her tim banga meziya me ew em vî her dixwaz dikin. Yani Erdogan jî bi xwe dibêjin hevkarê me hikûmeta Herêmê an jî hikûmeta Baxdayê dibîlê li bes hikûmetê Baxdayê raxistin ew gotin na nerastin em van êrişê de alîkir nine. Yani em dikan wî arê çi bibêjin raya giştî hemû tiştê bi xelek dizanin zaten. Yani eger ku Kurdistan yek parçaya hemû Kurd mafê wan heye li hemû derê jiyan bike. Waya